Ez gelekî kêfxweş im, cara yekemî ez hatim vê dekim lê ez hêvîdar im ji niha pê ve dîsa em dikaribin derfet bibînin dîsa bên nav miletê xwe û nav vê xwezaya xweş. Mamoste na meriv dinêre ewa te dî li zinar a, zinar wek tu dibêjî însana bi çakûç ra çêkiribe wisa dîmenên xweş bi rastî tê de ne. Wisa ye em nizanim pê tabî ev tiştekî êdî ilmî ye yanî li vir de volkan heye tune ye ez wê nizanim pê ma ama ev kevir yanî çawa hatiye li vir bi cîh sekinî di vî ortê de bi rastî bi xwe mero nikare şîrove bike yanî tiştekî bê hempa dayê dide mirov yanî eger li Ewropa vê cihekî wisa ez bawer im li van dera wê tije xanî bibin û mal bibin ji bo bo vê xwezayê. Mamoste li ber vê xwezayê wek stranbêjekî kurd tu dixwazî ji ber çi bibêjî? Te gotin got stran. Em hatine vir nêzîkî Behdîna Nizaxoyê, nêzîkî Ormiyeyê jî em karin bêjin hinekî. Em hinkî ji dengbêjê nemir ji Hemed Arif tiştek hat bîra min hema wilo bendekî ez karin bêjim. Binevşe Binevşe ji hemê qîzika tu bû Wele binevşe ji hemê keçika tu bû Wele li serê govendê kifşê. Mal ne xerab e, çavê te reşên mîna çavê mara. Ez nizanim ji bo çi bû mal ne xerab e, wele çavê te reş bû mîna çavê mara binevşê. Ji qudreta Xwedê bî, çavê te reş bîn mîna çavê maran, hewcî kil û kildanê ne bi nefşê. Wele sala berê vê salê te ez qelemdarê xwe kirîm, berdîwarê xwe kirîm, şermezarê xwe kirîm, mîna mara berda min li ber van dîwara bi nefşê. Ay gelî xelkî bi nefşa min ê ne li male ye, halê me wê çawa bê?